Me îşare kiriye, me gotiye. Li ser daxwaza nûneratiya Nordrhein-Westfalen ya welatê Elmanyayê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, bi sedan welatiyên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hêrnayê Elmanyayê kom bûn û beşdarî semînareke Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bûn. Ku tê de Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Brahîm Buro li ser Kongreyê Cinêfa Siyan ji bo amadebûyan axivî. Bêguman Cinêfa Siya hîn hinek astengî tê hene lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî beşek in ji şanda opozisyonê û em ê berdewam bikin û ew ê tesîrek me hebe ji bo berdewamkirinê jî. Û xelkê me yê Ewropa îro hejmarek mezin çêbûye, xesareteke ji hundir e lê divê em vê xesareta xwe hinekî li derve bihêlin ke têkeve xidmeta mafê netewî yê miletê Kurd bi taybet Kurdistana Sûrî ji ber îro valabûnek çêdibe da em karibin çareserîk siyasî ji bo rewşa Kurdistana Sûrî bê dîtin û em di wê baweriyê de wê hejmarek mezin ji xelkê me yê derve vegerin. Serokê ENKS Brahîm Biro di semînara xwe de ji bilî behsa derbaskirina pirsa Kurdî di mijarên Kongreyê Cinêfê de li ser pêşhatiyên herî dawî yên ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe û bi taybetî kiryarên PYD'ê li dijî xelkê deverê axivî. Em bi hêvî in gel xwe vegerin û dikaribin hinek ew biryarê gi şaş hatine stendin em vegerin wan rêkeftinê gel Hewlêr û Dihokê di nav me çêbûne. Kesekî. Di semînarê de bi sedan rewşenbîr û kesayetiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê amade bûn ku ji bajarên cuda yên Ewropayê hatibûn ku piraniya wan pirsên cuda li ser Cinêfa Siyan ji serokê ENKS'ê kirin. Em gelekî kêfxweş in bi vê semînarê ge em guhdarî bikin li Mamoste Brahîm Biro û li karê Encûmana Niştimanî Kurdî bi taybetî anha krîza Sûrî ketî asteke nûh de piştî Kongira Cinêv a di serê vê mehê de dest pê kir û hat ecîlkirin. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ku di nava şanda opozisyona Sûriyê de di Kongreyê Cinêfa Siyan de ku biryare di 25 ê vê mehê de berdewam bibe beşdar e û li gorî serkirdeyên wê ku ew bi çareseriya siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê re ne. Îro be 27 salî din be wê li ser masa diyalogê bi dawî bibe û çareseriyek ji wê bihranê re bête dîtin. Ji ber wê jî em wek ENKS dibînin ku divê em Kurd di hemû wan diyalogna de beşdar bibin da ku em dîtina xwe li ser Sûriya pêşerojê û mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di wê diyalogna de bi cî bikin û kanibin bervedêriya wê bikin. Ev çend roj in Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, li Ewropa ye ku ji bo beşdarîkirin di nava şanda alîkar ya ENKS'ê di nava şandeya opozisyona Sûriyê di Kongreyê Cinêfa Siyan de li Ewropayê ye.